من أول خدمتك؟ أول خدمتي عاجز 2000 ضمن خطوات د چارچوبه پنگاوین وزارت نافخوا جبو به هیسکرنا سکامگیریا لناوچه ده. ev navend hat vekirin. Navendekê ji bo pêdaçûn û nûkirina daneyên hemû endamên ku berê bi hesedeyê ve girêdayî bûn. Armanca vê navendê ew e ku daneyên van kesên berê bi hesedeyê ve girêdayî bûn werin derxistin. Ta ku kalibin jiyana xwe bi awayekî hêsantir û asayîtir bijîn û mafên xwe yên sivîl bi dest bixin. Di destpêkê de pêngava yekem bi rêya ragihandina vê navendê di torên civakî û nasnameyên fermî de bû. Bang li hemû kesên ku bi hesedeyê ve girêdayî bûn hat kirin. Ku serdana vê navendê bikin û hemû tiştên pêwendîdar û girêdana xwe ya berê rewekî çek, kaxez û belgeyan radest bikin. û belgeyên xwe yên nasnameyê jî bi xwe re bînin. Meholên çaverêkirinê yên bi amûrên germkirinê ve amadekirinê di çarçoveya mekanîzmayekê kara bi sîstema dorê de. Ta ku ji bo her kesekî saet û rojekê diyar were destnîşankirin ji bo kêmkirina ket û westandinê. Niha me çareserî ji bo hezar kesîre çêkir ku ew jî belgeya beyana kesaneyê da ku ew bi rehetî di nav navçeyan de bigerin. Hewha hezar kesên me hene ku li benda dora xwe ne ku vegerin navendê û serdana navendê bikin û vê belgeya çareseriyê werbigirin. Heta ew jî rehet bibin, dema tên yekser xwe didin nasin. Nasnameyên wan tên xwestin û ev hemû tişt bi wan re amade ne û dikevin hundir û daneyên xwe pêşkêş dikin. وضع تمام ما حدا بيحكي Rewş baş e, qet kes bi kesî re napeyive. Hemû rêza me digirin. Bila xelkên din jî bên çareseriyê bikin, ango bi ewlehêrin malên xwe, bi ewleyî bijîn û rehet jî bibin. جيت لهون على التسوية مشان Ez hatim vir ji bo çareseriyê da ku em karûbarên xwe rêv bixin. Yên ku berê li gel hesedê an asayişê bûn û çekên xwe danîne. Ez jî şîretê li wan dikim bila çekên xwe deynin û bên xwe radest bikin û çareseriyê bikin. Muamele gelekî baş e, em li odeyeke çaverêkirinê disekinin ku tê de germkirin û artîşt heye û muamele gelek baş e. Ez ji bo çareseriyê hatim vir, min ji xortan pirsî û gotin çareseriyê bike. Muamele baş e, ango bi kesî re napeyivin. Xwedê qenciyê bide xortan. Tu li ku derê bûyî? Ez li vir li eşrefiyê bûm. Te çi kar dikir? Min di asayişê de xizmet dikir û ez hatim min çareserî kir û Xwedê qenciyê bide wan. Em Şeyh Mesûdîn piştî wê me bîst taz wê daro çê dikin. Em gotin vê derkê me taz wê çêkiriye tiştine milletî me Efrîn daro wê geçê gere giştî vegere ciyê xwe der. Yani ehlîna minanî xeliya jî li eddî hatin û me fîşî. Yani şebab bon kilo منيح ما بيصير معنا شيء.